Bismillahirrahmanirrahim. Dewletek heye. Qedrokek ji xwe re daniye. Û ji bo wê qedroyê jî sinavek, îmtîhanekek daniye. Ew dewlet dibêje kî ê ku vê sinavê derbas bike jî û yê ku derbas neke jî. Yani yê ku 0 puan jî bistênê û yê ku 100 puanî jî bistênê weke hev yê vê qedroyê qezenç bike. Wê bê xwediyê qedro wî meqam û rutbe û meaş wî ratibî wê bi dest bêxê. Tiştekî wilo çawa ye? Gelî temaşevana. Gelî kafir e ji we dipirsim. Dîsa di dewlet qedro kê dênê ji bo wê qedroyê sinavek jî heye. Ê go wê sinavê derbas bike jî û yê go derbas neke jî weke hev dibine xwediyê qedro. Mimkun e serê kê dikeve ev tişt. Serê kera jî nakeve ne Lê bi serê kafira dikeve. Lewra kafir weke dewaran e. Ji dewara jî bêhtir riya xwe winda kirine. Çavê we heye nabînin, guhê we heye hes nakin, qelbê we heye fehm nakin. Weke dewaran e ji dewara jî bêhtir riya xwe winda kirine. Ey kafir no. Ew çi mesele ye? Yan em ê bê qedro tune yan jî sınav tune. Yani çawa sınav hebe û yê ku wê sınavê derbas bike jî û yê ku derbas neke jî. Her du jî weke hev in. Ey kerê çorê. Ê naxwa na haşa. Ey kafirê kafir. Kerê çolê ji wî kafirî bazar qatî çêtir e. Lewra ew ker wezîfa ku Allah Teala lê bar kiriye wê wezîfê tênê cih. Ji binê wê programa Allah Teala dernakeve ya ku Allah Teala lê bar kiriye. Lê ew ê kafir îtaata Allah Teala nake. Yani ey kafir çawa ye? Ya sınav nîne. Dewletê ji bo wê qedrê sınav çênekiriye. Yan jî got sınav çêkiribê ne mimkun e ku ê got sınavê derbas bikin yê got derbas nekin weke hevdû bin. Îdem wene ser mijara xwe. Dema go em ayet û hedîsa tênin ji bo go divê kafir naçine cennetê. Ya divê naxwe cennet ji Müslümana tenê re ya. Kafir jî wê hene cennetê. Ma qey Allah Teala ne Rabbê wa jî ya. Ya hey kafirê kafir. Yani Allah Teala wê cennetê çêbike. Ji bo wê cennetê jî wê qanûn û nîzam û anayasakê yanî sinavekê wê deynê û yê ku wê sinavê derbas bike jî û yê ku derbas neke jî her du weke hev wê hene cenetê. Yani yê ku wê qanûnê qebûl bike, wî dînî îslamê qebûl bike, wî pêxember û rehberî qebûl bike jî û yê ku qebûl neke jî weke hev wê hene cenetê. Yani mumkun e? Na. Aynî heke Mesela sınavê mumkun bê xwe ev jî mumkun bê. Sınava dewletê ne mumkun e ne no. Got bê wala ê go derbas bike jê go derbas neke jê weke hev wê bine xwedî qedr û xwedî maaş. Êdî divê wala kafir jî wê çine cennetê. Ê nexwe Allah Teala ji çira kitab şiyandine pêxember şiyandiye. Allah Teala ji çira dîn şiyandiye. Rabbê alemê dibê huwe lezî xeleqekum liyebluwekum eyyukum ehsenu amelen. Dawa bicerbenê we îmtîhane bike kî ji we wê spehîtirîn amela bike. Naxwe yê ku amelê spehî bike û yê ku amelê ne spehî bike nabine weke hev. Ma Rabbê alemê nabêje di suretê Hucurat de dibê gelî mirova ya eyyuhen nas inna xeleqnakum min zekerin we unsa muheqeq me we ji nêrekî û mêyekî me we xuliqandiya we cealnakum şuuba we qebaîle me we kiriye şube şube qebîle bi qebîle millet bi millet ji bo çi lî tearefû ji bo ku min hevdû nas bikin. Ayîdî di nav va nada inne ekremakum indallahi etqakum qençtirînê we li cem Allah Teala ê teqwadar a. Kî bêtir teqwadar bê ê qenc ew a. Kî bêtir ne teqwadar bê pîstir ew a. Ji xwe Allah Teala dibêje evanê kafir innellezîne keferû min ehl kîtabê wel muşrikîn muhaqiq wan kafirê ehl kîtaba û muşrika evana fî narî cehennem dagirê cehennemê de ne xalidîne fîha. Wê heta hetayê te de bin. Ulaike hum şerrul berriye. Dibê evana pîsê mexlûqan e, pîsê însanan e. Û yê mu'min jî dewama ayetê suretê Beyîna dibê ê mu'min jî ulaike hum xeyrul berriye. Evana qencê mexlûqan e, qencê însanan e. Tamam. Êdî kafir nû. Hûn îmanê newênin, hûn dînê Îslamê dîn qebûl nekin cihê we ebedul ebed cehneme ye. Vê ji xwe re zanibin. Werin vê sinavê bixebitin. Vê kîtaba Allah Teala lê bixebitin. Îman û baweriyê pê bênin. Dînê Îslamê ji xwe re dîn qebûl bikin. Riya Muhammed aleyhî selatû weselam bişopênin. Teqena Allah Teala jî hej we bike û gunhê we efû bike û we têxê wê cenetê de. Tamam ey kafirno. Ji bo zalim û kafire her bijî cehennem. Tekbîr. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.